guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Merhaba Sezgin, bi xêratî? Sağ bi Murat, bazikim navxerê de bi çawayê. Başım sağ bî tu şawayî. Ez jî başim sağ bî. Di vê bernameyê de jê dibêm em ê dîsa qala farabî bikin, ne wir? Belê belê me qala farabî bikin û ez dest bi pirsê xwe bikim ez dibêm. Keremke. Di bernameyê berê de ji xwe me dest bi farabî kiribû. Belê. Me hene qala jiyan, xebat û berhemên wî kiribûn. Di xebatên wî de navê Aristoteles derdiket pêş. Te gotû bi şerhên wî yên li ser berhemên Aristoteles gelkî giringin. Belê, Farabî di dîroka felsefeya İslamê de û bi tevahî di dîroka felsefeyê de navekî giring e. Belê wek me got şerhên wî yên ser berhemên Aristoteles giring in. Di felsefeyê de wek şopînerê Aristoteles tê qebûl kirin. Ji xwe di dîroka felsefeya İslamê de Aristoteles muallimî evvel e, yanî mamosteyê yekemîn e. Farabî jî muallimî sanî ye, mamosteyê duyemîn e. Ev binavkirin ji xwe rasterast têkiliya wan derdixe pêşberî me. Belê. Di bername berê de her wiha te gotûbû di nav berhemên Farabî de şerha metafîzik giring e. Metafîzik berhema Aristoteles e, Farabî jî şerha wê kiriye. Yani şirove kiriye, ew rave kiriye. Ev şerh çima ew qasî giring Murat? Dixwazim bi bîranîneke İbn Sîna bersivaviya bidim. Dibêjin İbn Sîna gotiye min metafîzîka Aristoteles çil caran xwend lê min tiştek jî fehm nekir. Dûre li sahafeke rastî şerha Farabî tê, şerha Farabî ya ser metafîzîkê. Dibê min şerha metafîzîka Farabî xwend û min fehm kir. Dîsa İbn Sîna dibêje piştî min fehm kir, ji kêfa min piskûyît û loqim belav kir. Yani ne piskûyît û loqim dibêje min li feqîran sedeqe belav kir ji kêfa. Nizam belkî sibe du sibe bo bernameyên be jî werbêjin Sezgîn. Yani bêjin min Platon 37 caran xwend û min jê fehm nekir. Lê min bernameyên qehwe û felsefeyê guhdarî kir û min baş fehm kir. Xêreke pir mezin me karî bi Platon bi defam kirin Murat. Yani belkî ji kêfa ji me re ji piskûyît û loqim bînin. Te got şerha Farabî ya li ser metafîzîkê çima giring e? Ji ber vîya giring e. Şerha Farabî ji bo filozofên li dû Farabî bi tevahî ji bo felsefeya İslamê bûye çavkaniyeke giring. Filozofên wek Farabî û İbn Sîna wek filozofên meşayîh tên zanîn, yani filozofên ku li ser şopa Aristoteles diçin. Bi vê şerhê şerha metafîzîka Aristoteles di nav wan de belav dibe û fikr û nêrînên nû derdikeve. Loma ev şerh giring e. Gava te qala şerha Farabî kiribû, te gotû Farabî berheman tenê şerh nekiriye. Biriya şerhan fikra xwe jî ava kiriye ve gotiye. Farabî li ser metafîzîkê çi dibêje? Fikr û nêrînên wî yên li ser metafîzîkê çi ne Murat? Belê Farabî bi şerha xwe nêrînên Aristoteles dubare nekiriye. Yani helbet hêrînên wan ên hevpar hene. Hatta Farabî dibêje kêmasiyên ku di metafîzîka Aristoteles de min dît min temam kir. Te nêrînên Farabîyên li ser metafîzîkê pirsî ji bo metafîzîka Farabî baş bê fehm kirin gere em pêşî qala ontolojiya Farabî bikin. Çimkî Farabî piştî ontolojiyê derbasî metafîzîkê dibe. Eger bixwazî destûra cenabê te hebe em pêşî qala ontolojiyê bikin, dûra derbasî metafîzîkê bibin. Yani ji bo têkiliya di nav wan de baş pê fehm kirin. Madem ûlo çêtir dibe wê çawa ez pirsa xwe bigerînim. Di felsefeyê Farabî de ontolojî çawa cêgirtiye? Fikr û nêrînên Farabîyên li ser ontolojiyê çi ne Murat? Spas dikim ji bo vê pirsê, bi rastî jî pirseke pir baş bû. Ontolojî weke ku em zanîn felsefeya heyînî ye. An jî wek hebûnnasî em karin bi nav bikin. Ontos bi Yunanî heyîn e, ontolojî jî wek zanîna heyînê an felsefeya heyînê tê bi nav kirin. Yani mijara ontolojiyê çi ye? Heyîn û hebûn e. Di ontolojiya Farabî de heyîn wek têgeheke giştî
hatiye kabul kirin û nirxandin. Bingeha ontolojiya Farabi em karin bêjin ku statûya felsefiya heyînê. Dixwaze ji bo heyînê statûyeke felsefî ava bike. Li gor Farabi em nikarin heyînê wek cinsek an wek cûreyek sînor bikin û bixin nav çarçoveyekê teng. Heyîn çi ye di ontolojide heyîn tiştê ku hene wek heyîn tên binav kirin. Yani ne tenê tiştê ku em bi çavê xwe dibînin tiştên şêmber, tiştên şêmber, tiştên razber, tiştên ku hene, tiştên ku hebûna wan em zanin wek heyîn tên qebûl kirin. Loma li gor Farabi em nikarin heyînê wek tenê bi cinsek an wek bi cûreyek sînor bikin û wan bixin nav çarçoveyek teng. Yani heyîn giş ne heman cinsin, ne heman cûre ne. Ev nêrîn di metafîzîka Aristoteles de wek nêrîna pirwateyî derdikeve pêşberî me Farabi jî vê qebûl dike û dibêje heyîn tenê bi wateyek nayên bikaranîn, nayên fehm kirin. Lê ev nêrîna Aristoteles di ontolojiya Farabi de hinek vediguhere û dibe hiyerarşiyeke ontolojik. Tego hiyerarşi çi ye hiyerarşiya ontolojik Murat? Yani heyînan çawa dabej dike, li gor çi dabej dike û wan li gor kîjan taybetmendî wan di hiyerarşiyê de bicî dike? Hiyerarşiya ontolojik jî navkî tam wek giran e wek tê bimere. Farabi di ontolojiyê de heyînan li gor çavkaniya hebûna wan dabej dike. Li gor Farabi du cins heyîn hene, heyîna mecburî û heyîna mümkün. Li gor Farabi heyîn ya mecburî ne an jî mümkünün. Yani ev nêrîn ji xwe dûre jaliyê İbn Sîna ve tê sistematize kirin. Gava em li cinsên heyînan dinêrin çavkaniya hebûna wan wek taybetmendiyeke giring derdikeve pêşberî me. Heyîna mecburî bi awayeke mecburî heye. Ji bo hebûnê pêdiviya wî bi tutuştî tune, bi sedemeke ji derve tune ye ji bo hebûna wî. Bi tena serê xwe heye. Lê heyîna mümkün ne were ye. Ji bo hebûnê pêdiviya wî bi tişteke din heye. Tenê ji aliyê sedemeke xîncî xwe dikare hebûna xwe derxe holê. Hebûna heyînên mümkün ji sedemeke ji derveyî wan pêktê. Ev rewş hewcedariyeke ontolojik derdixe meydanê. Gava ji bo hebûna xwe hewcedarî heyîneke din be çi dibe? Ev tê wateyê ku ev heyîn ji aliyê avayiyê ve kême û pêdiviya wî bi heyîneke din be heye. Hiyerarşiya ontolojik wî hatiye ava kirin. Heyînên mümkün nikarin tena serê xwe hebin, loma nikarin sedema hebûna xwe jî îzah bikin. Ev rewş, ev kêmasî pêdiviya wana bi sedemeke din derdixe meydanê. Farabi li vir rêgeza sedemitiyê li navenda metafîzîkê bicih dike, li vir ontolojî bi wateyeke din jî derdikeve pêşberî me, ontolojî tenê li ser heyîn û hebûnê nasekine. Li ser sedema hebûnê jî disekine. Ji xwe ev dabeşkirina Farabi ya di nav heyînan de dûre berê me dide metafîzîkê. Madem ulu ez karim êdî ser metafîzîkê jî bipirsim Murat. Berî metafîzîka Farabi dixwazim tiştek din bipirsim. Em tim xala metafîzîka Aristoteles dikin. Tu dikarî li ser berhema metafîzîka Aristoteles hinek agahî bidî me Murat. Kengî nivîsiye qala çi dike, taybetmendiyê wê çi ne, metafîzîkê çawa pê nase kiriye hema bi kurtasî. Te heft pirsal du hevrêz kir û dibêjî bi kurtasî. Ji bo ez keniya û wê çawa kurtasî be nizanim. Metafîzik di nav berhemên Aristoteles de berhemeke giring e. Ev berhem berî zayînê di sala yekê de ji aliyê Andronikosê Rodosî ve hatiye berhevkirin ji grava Rodosê ye. Pranî ji notên dersên yên xwendekarên Aristoteles berhevkiriye. Di ontolojiyê de berhemeke bingehîne. Li vir ez dixwazim hinek li ser wateya metafîzîkê bisekinim. Aristoteles metafîzîkê wek felsefeya ewlî binav kiriye. Çima felsefeya ewlî? Çima felsefeya ewlî? Metafîzik
li ser sedemên hebûnê disekine. Tedî min qala dabeşkirina Farabiya di nav heyînan de kir, ji bo hebûna heyîna mümkün sedemeke ji derve lazim e û dûre jî migo ev berê me dide metafîzîkê. Aristoteles bela sebe metafîzîkê wek felsefe ewlî binav nekiriye, yani gava em li destpêka felsefeya dinêrin Thales, Anaximenes, Anaximandros, yani filozofên pre-Sokratik li ser çavkaniya jiyanê li ser sedema heyînan sekinîne. Thales dibêje belê em li derdora xwe tiştan dibînin, lê ev tişt çawa çêbûne, sedema wan çi ye, arke çi ye? Vana bi tena serê xwe nikarin çêbin hebin. Dibêje sedemeke çavkaniyek din lazim e û ev sedem divê bi tena serê xwe hebe, wek çavkanî pêdiviya wî bi tiştekê din tune hebe. Farabi gava heyîna mecburî pênase dike, qala heman taybetmendiyan dike. Metafîzik jî wek qadeke felsefeye li sedema hebûnê li çavkaniya heyînan digere, yani dibêje tiştên em di nav xwezayê de dibînin hene, lê sedema wan çi ye? Ji ber ku felsefe ewlî di dema Thales de, di dema filozofên pre-Sokratik de li ser mijara metafîzik sekiniye, Aristoteles viya wek felsefeya ewlî binav dike. Ji xwe wek têgeh wateya metafîzîkê jî rast viya derdixe pêşberî me. Metafîzik ji metatafîzîkê tê. Çi ye metatafîzik? Fîzik di Yunanî de ji bo xwezayê tê bikaranîn. Yani xwezaya ku em di nav de dijîn fîzik e. Metatafîzik yên piştî fîzîkê ne. Yani yên derveyî xwezayê ne. Her çi qas Aristoteles wek felsefeya ewlî binav kiribe jî berhema wî bi navê metafîzîkê belav biye. O li ser navê metafîzîkê tiştekî din jî heye, ez dixwazim bêjim. Gava berhema Aristoteles tê berhevkirin, erê mijarên ontolojiyê, nêrînên wî yên ser ontolojiyê wek beşeke tesnîf dikin, lê tiştên aîdê metafîzîkê wê çaxê navê metafîzîkê tune ye. Yani dibên belê vana hene, lê vana ne aîdê ontolojiyê ne. Ji ber ku ev beş piştî ontolojiyê, piştî fîzîkê cih digre, navî danîtine metafîzik. Yani beşa ku piştî fîzîkê tê, rivayetek wîsa jî heye. Spas dikim Murad ji bo van agahiyên Kurd tep kurtasî ravekir. Pir kurtasî bû. Ser metafîzika Aristoteles. İcar em karin bên ser metafîzika Farabi. De ontolojiya Farabi de teqala nêrînên wî yên li ser heyîn û hebûnê kiribû. Heyîn çi ye, çawa tê pênase kirin, bi çi havî tê dabeş kirin. Piştî wan jî te got ev ontolojî berê me dide metafîzîkê. Nêrînên Farabi yên li ser metafîzîkê çi ne Murad? Metafîzika Farabi bi awayeke mecburî berê me dide ontolojiyê, yani metafîzika Farabi berdewamiya ontolojiya Farabi ye û ev berdewamî wek me got berdewamiyeke mecburî ye. Di ontolojiyê de Farabi heyînan dabeş kiribû, o gotibû heyînên mümkün ji bo hebûna xwe muxtacî heyîna mecburî ne. Ev pêdiviya ontolojîk destpêka metafîzika Farabi ye. Heyînên mümkün nikarin tena serê xwe hebin, wê çaxê pêdiviya wan bi heyîna mecburî heye. Heyîna mecburî çi ye? Heyîna ku bi tena serê xwe heye, ji bo hebûna xwe girêdayî tu heyînê nine. Eger bêbîra te filozofên wek Thales, Anaximenes, Anaximandros van taybetmendiyan ji bo arkê bikaranî bûn. Yani heyîna mecburî yani li gor taybetmendiyên xwe bi awayeke mecburî divê hebe, tunebûna wî li dijî taybetmendiyan e. Loma ji xwe wek heyîna mecburî hatiye binavkirin, yani li gor taybetmendiyên wî bi awayeke mecburî, bi awayekî zarûrî gere hebe. Di metafîzika Farabi de ev heyîn xwedaye û çavkaniya hemû heyînên din e. Di ontolojiya Farabi de teqala hiyerarşiya ontolojik kiribû. Ev hiyerarşi li vir ez bên baştir tê fam kirin. Yani heyîna mecburî ji ber ku bi tena serê xwe heye, ji alî hebûnê ji heyîna mümkün bilindtir e û heyînê mümkün wek hiyerarşik di binê wê de cih digirin û muxtacî wê ne. Belê ji xwe hiyerarşî rasterast ev e. Hiyerarşiya ontolojika Farabi qes dikir, rasterast ev e.
Farabi heyina mecburi vek el evvel binavtike yani a avli el evvel vek heyin a avliye yeke şirikevi tüneye tamame u tükemasiyavi tüneye de heyina mecburi de cudahiya vesf u hebuni tüneye yani puxte u hebunavi yakın ligor taybetmendin vi ya jem çava bejin taybetmendin vi hebunavi zaruri dikin ser ferz dikin ser loma de heyina mecburi de prani tüneye guherin tüneye evrav şebuna xwedê jalî ontolojik ve pêkan dike û zarûrî dike. Teqala taybetmendiyên heyîna mecbûrî an jî em bêjin bi gotina Farabî el ewel kir. Belê. Têkiliya di navbera heyîna mecbûrî û heyîna mümkün de çawa yani heyîna mecbûrî jalî hebûnê ve bandorekiyan pergalek çawa li ser wan çê dike. Farabî li vir qala Sidûrê dike. Metafîzîka Farabî di felsefeya Aristoteles de yani ew hêza ku tevgera ewlî dide bi teoriya Sidûrê Platon parêziya nû ve dike yek. Sidûr çi ye? Furîne. Yani tiştek gava heya devî tije dibe û di ser re diçe. Ev wek Sidûr tê binavkirin. Heyînên mümkün birêya Sidûrê ji heyîna mecbûrî çê dibin. Yani piranî ji yekitiyê Sidûr dike, ji yekitiyê difûre. Ev Sidûr bi awayekê zarûrî çê dibe. Farabî dibêje aqilê ewlî ji el ewel yani ji a ewlî bi awayekê zarûrî Sidûr dike. Ev pêvajoya Sidûrê birêya aqilan û felekan heya dinyayê dewam dike. Felek li vir wek têgehên astronomîk tên bikaranîn. Ev jî kozmolojiyê yani gerdûnsaziyê derdixe pêşberî me. Bi vî awayî em karin bêjin ku gerdûn ji bo Farabî pergaleke aqilane ye. Sidûr tevgereke afirandinê ye yê îradî nine encameke zarûrî ye encama zarûriyeta ontolojîk e. Bêhempebûna heyîna mecbûrî Sidûra heyînan lê ferz dike lê ev Sidûr ji heyîna mecbûrî tutuşt kêm nake û lê tutuşt naguherîne. Murat pirsê me ew qas bûn qehwa me jî hindik maşxwe li ber qedandinê yani tiştekî dixwazî bêjî lê zêde bike hebi kerem bike. Yani tiştek lê zêde bikim tune ye tenê dixwazim bêjim ontolojî û metafîzik hinek beşên giranin tiştên giran dibêjin. Di zanîngehê de jî min pir ciwan hesnet kir ciwan dersan hesnet kir. Heya ji destêm hat min hewl da ku bawayekê hêsan û sade rave bikim. İnşallah guhdarê me jî baş guhdar bikin û fehm bikin. Em çi bêjin? Nizam heta niha tu şikayet nehat Murat. Bereva jî vê ji ber vegotina me sade nizam kêfa wan tê bawer dikin. Xwedê ji wan razî be mala wan ava. Evê çawa em karin ji guhdara xatir bixwazin. Belê em bi xatir bixwazin. Guhdarên hêja heta bernameyeke din beşeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe